Şervanên Odeya Xezeba Firatê pêşveçûnên nû li derdora bajarê Reqayê bidest xistin. Piştî kontrolkirina du gundên nû. Di berdewamiya qonaxa çaremîn ji kampaniya Xezeba Firatê re, şerûpevçûnên tund li gundê Hemra li bakurê rojhilatê Reqayê rûdan. Û piştî şerekî li ser dirêjahiya rojê, şervanên Hesedê gundê Hemra yek û nêzî Reqayê 5 kilometran kontrol kirin û 15 çekdarên Daişê kuştin. Her vaha grupek ji Daiş kutpastin havnan bavêjin hatin kuştin û termê 5 çekdaran kete destê Hesedê. Piştî kontrolkirina Hemra, şervanên Hesedê berê xwedan gundê Medar. Di encama şerekî tund de, saetên şev de Medar hat kontrol kirin. Di hefteya borî de, qonaxa çaremîn ji Xezeba Firatê di nehê Gulanê de dubare dest pê kir. Di vê hefteyê de, şervanên Hesedê guhertin di nexşeya şer de durist kirin. Piştî kontrolkirina dergehên Reqayê. Kud kontrol kirina kargeha Pambo de, Hesedê tenê 3 kilometran dûrî Reqayê dimînin. Her wiha, gundê Hemra nêzî 6 kilometran ji Reqayê. Û ji aliyê gundê Xirbid Xan, Hesedê 8 kilometran dûrî Reqayê ne. Û ji aliyê Safsafa 29 kilometran Hesedê dûrî paytexta Daişin. Di rojên borî de, Daiş mertalên xwe li derdora Reqayê xurt kirin. Û mayên bi piranî çandin. Da ku pêşketinên Hesedê dereng bixin. Di paqişkirin û lêgerîna Hesedê li gundên kontrolkirî de bêhtirî 300 mayînan hat bêbandorkirin û li gor zanyariyan hîn jî mayîn li van gundan hene.